Silav û dem baş bîner têja bînerên delalên îvara Badînan ciwantirin rêz û silavan ji xwişka xwe Seham Abdullah qebîl bikin. Ev e carekî dî destpêka heftiyê em hatin xizmeta heweyan berêz û xweştivî. Hêvîdar im babetê me ev rûke jî yan ew gengeşa ev rûke em dikin cihê razemendiya hewa bit hîn jî digel me beşdar bin. Helbet em dizanin em di germa germa bangeşa hilbijartinan de ne û rojane jî em sedan wêneyan li ser cadet xwe dibînin, li ser şeqaman dibînin bi amûde ve hilawîstîne li hemî şênekî deynatîne. Gelek kesî heyîn dê bi xwe berê xwe dinê çêdibitin yê xwe dest nîşan nekiriye ka dê dengê xwe dite kê. Hindek kes berê xwe dine bernameyê wî kesî ka dê çi kit dê çawa bite nê wê nerê gelî. Hindek jî berê xwe dine ser û sîmayê wan. Gelek jî berê xwe dine ka kî binemalê ye. Helbet Êvara Badînan jî ji ber ku di germiya dibêjin bangeşa hilbijartinan de em çend vê heyvê de em jî dê hindek rojan terxan kin bo babetê xwe terxan kin bi hilbijartinan ve û herwiha jî em ê hindek berbijêran jî înin mêvan kin di êvara Badînan de de ku hîn jî rasta xwe bişên pirsyara jê bikin û berbijêrê xwe jî destnîşan bikin yan jî we bivêtin ew kesê ku we ji nêzîk de vê di dengê xwe bidiyê pirsyara xwe Pirsiyarek te jê heye tu jê bikî. Em jî pirsiyara jê kin û em jî wan jî we din nas kirin li gor şiyanên me di îvara Badînan de. Bo ev rûke jî me du kesên berêz û hêja berbijar in bo parêzgeha Duhokê, xelkê sinûrê devera Duhokê ne me mêvan kirine bo îvara Badînan da ku bi heweyên hêja bidin nas kirin û her wiha jî bizanin Karnama wan bo lîsta 77 çi ye? Helbet mêvanê me jî berêz Mehdî Salih Yûsif Koçer berbijêrê lîsta 77 ya Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê jimare 32 bo parêzgeha Dûkê û berêz parêzer Cotyar Tariq Zêbarî berbijêrê lîsta 77 ya Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê jimare 26 bo parêzgeha Dûkê. Berêzan gele bi xêr hatin bo îvara Badînan. Zor spas. Belê bîner têja xweştivî her du berêzên mêvanêt min ev rûke xwe berbijêr kirine bo parêzgeha Dûkê li ser lîsta 77 ya Ketiya Niştimaniya Kurdistanê. Diş kak Cotyarê dest pê kim bibore kak Mehdî ji ber ku hosa dê êm û pirsyara min jî bo kak Cotyarî ew e Pirsiyarekî sade ye ku her kesek dê ji her berbijarekî bibîne dê bêjtê an berbijar wextê kesekê dibîn dê bêje dengê xwe bide min. Ew jî wî maf heye dê bêje bo çi ez dengê xwe bidime te yan jî bêjin karnama te çi ye bo min te xwe berbijêr kirî wek berbijêrek yanî dê çi kî bo min. Belê. Berî her gotineka ez dibêjim ez supasiyeka bê sinor arasteyî kenalê Badînan dikem ku rastî dewrekî baş dibînîtin hemî mecalêt jiyanê de. Û li vî serdemî de û vî zirûfî de em ê dibînin em ê di bangeşa hilbijartinê de. Helbet hilbijartin wekî dibêjin karekê zor pîroz e, kareke hawkêşa siyasî, kareke xizmetê xelkî pê ve girêdayî ne. Wê ez bo her hemî xelkê xwe xweştevî dibêjim dengê xwe bidene wan kesa ew kesê xwedan şiyan, ew kesê xwedan seqafet, ew kesê xwedan mewqif da ku bişên Di nav meclisê de pitir xizmeta we de bin û pitir bişên dîfaê li maf û azadî û paşeroja we bikin. Belê. Kak Mehdî tu çi dibêjî û karnama te çi ye yan jî peyama te çi ye destpêkê ku te xwe berbijêr kirî li ser vê lîstê? Karnama min ya destpêkê bi rastî ez dibêjim eger li vê kê nûke me xwe berbijêr kir bo Encûmenê Parêzgeha Duhokê. Em pitir xizmeta xelkê xwe bikin. Xizmet xizmetkirina xelkê xwe bi çi? Em bînin gelek kêmikasiyê teyîn. Et hemî buarê dibêjin li parêzgeha Duhokê de gelek tiştê hey ney ron û aşkera ye. Divê vî ron û aşkerayê em hemî bo bo xelkê xwe ron û aşkera bikin diyar bikin. Yanî pitir armanca te xizmetkirina ku te xwe berbijêr kirî. Xizmetkirina xelkê ye bo çareserkirina êş û azarê wan e. Çimkî gelek nexweşî li nav xelkê de heye vika gelek kêmasî teyîn. Nehatine çareserkirin em dibînin em gel bîne cihê baweriya xelkê xwe em dê şên wan çareseriya van kêş û arişê wana di nav civata parêzgeha Duhokê de em dê çareser bikin înşallah. Belê. Wekî em dizanin jî kak Mehdî ku cenabê te mamosta ye helbet kesekî mamosta xwe berbijêr bike te bo parêzgehê erkê li ser milî heye di gelek vê erka encam dide. Gelo bo hevpîşên xwe. Te bernamê te de heye yanî xalek te bi wan de ka dil ser çi rawestî bû hevpîşên xwe kî dibêjin mamosta. Belê ekî çi çi goman tu yê deyîn ne vegavkî min wek mamosta xwe berbijêr kiriye li bi peyama min wek mamosta dibînim karî dikim bo çi bo xizmeta mamostayî xizmetkirina mamosta yanî hemî hemî tiştên mamosta ez çareser bikim yanî gelek mamostayê tên vegavkî heta nûke 40 sal 40 sal xizmetê tên yekê yê bijîn parçekê zevî newergirtiye û êkî hey sê salê tên çar salê tên hema parçekê zeviyê wergirtiye ekser ji ber çi çiko ne edaletî hew ne edaletiyeke hey di nav vêrê de divêt em van tiştan nehêlin di nav xel nav parêzgeha Duhokê de û her wisa jî em dê xizmeta mamostayê kin ku pitir rêz girtin li mamostayê bilê tê girtin li hemû dam û dezgehên mîrî de. Çunkî çunkî gelek caran dibînin mamosta diçe seredana cihekê kir ekser ew ê li wê li wî cihî rêzê li mamostayê nagirtin. Ji ber çi? Çunkî dibêje tu çi tiştî welas mamosta me. Yanî ehemiyeteke wisa nawergirin. Ez xwe yek ji wan mamosta me ez sozî didime hevalê xwe û biraderê xwe û ew ê çi wek min mamosta em piştevanê te wa bim encûmenî parêzgeha Duhokê de eger ez bime cihê baweriya wan a. Belê. Gelek cara ez barim bînerê me jî ku yanî heke li bîra wan bid eger em babetê perwerdê behs dikin dibînî li peywendî bû me tên ji devera Sêmêlê. Cenabê te jî ku êk ji wan e devera Sêmêlê ber bi jêr e bo parêzgeha Duhokê û gileya wan ew e ku kêmasî û gelek perwerdê de heye yanî bijin bi warê perwerdê de nebîne avahiya nebîne mamostayên taybetmed yanî berdewam gazinda şwêrê tên bo me. Cenabê te dê çend kar kir ser ser van kêmasiyan yan jî tu bêjî needaletekî li vê çendê jî de hebîye ku yanî bêjin devera Sêmêlê hate piştguh xistin yan pitir giringî pê nehate dan? Ekî çi goman di vî derî ne çikû ji ber çi em dê sehkînê eger bi warê perwerdê de em sehkînê Berê xwe bidine devera Sêmêlê, devera Sêmêlê devereke berfireh gelek. Yanî eger bi jimara wî dî bikin gel komelgeha muhtemel e ji parêzgehê serderê parêzgehê de meztir bit. Gelek qutabxaneyê tehîn di vêrê de nûke li devera Sêmêlê de qutabxane zoriya qutabxane bijin xwînkare tu wê qutabxanê de yanî dibite cihê çi tiştî cihê bijin aloziyek peyda dibe bo wana gotinê. Her westa mamostayê pispor nîne, mamostayê wane bêjit wane bo yê pispor nîne. Gelek cara jî me heye te got xwişka needaletiyê hey, needaletiyek hey ekîd. Ji ber çi? Çunku hindek medresan dibînin ji mara mamosta muhtemelen her pisporekî sê çar ew pispore hebin bes li qutabxaneke nêzîkî wê jî hey li wê deverê de Mamostayê kêmê heyî, kêmasiya tu wî pisporî de. Baş e, hînê li parêzgehê eger hat û yanî xelkê me barî da cenabê te û serkeftî bî di hilbijatinan de û bî endamê civata parêzgeha Duhokê, dê şê çi bikenî, çi bikî yanî dê çawa şê vê needaletiyê bihêlî yan dê çend karkî bû nehiştina vê needaletiya hey ku niha bijîn di nav parêzgehê de? Di nav parêzgeha Duhokê de eger em sehkînê bi warê perwerdê de em di sehkînê sehkînê berê xwe dine ew qutabxanê pêdivî mamostayê pispor hebin em dê wan mamosta li cihê pêdivî em dê deyne wêrê. Çêna divika kî mamostayekî li qutabxanekê de hebit jimara mamosta zor bit jimara mamostayê dî hemî bijin wanebêj bin ew wanebêje jî net wî astî de bin ji ber çi li net astê wanegotinê de bin. Îca mamosta divê Mamostayê em bibînin mamostayê pispor bit gelek qutabxaneyê heye mamostayê jimara we zor e hindek mamosta li hindek qutabxaneyê dî jimara mamosta kêm e. Bo çareseriya vî tiştî divê yeksaniyek hebit yanî dadweriyek hebit di nav civatê hemî de bête kirin. Her wisa li encûmenî parêzgehê Aya aya dê şê mesela parêz bijin civata parêzgehê dişêtin vî karî bikitin yan ev e bite karê bijin wezareta perwerdê. Ne ne em em wek wek berbijêr em dê bine nûnerê nûnerê xelkî wextî bine nûnerê vî xelkî em dê çi kin em dê rastexwe xizmeta xelkê xwe kin em dê sehkin li kîj kîj deverê pêdivî tiştekê heye em dê wî tiştî kin wî karî kin ew karî di xizmeta xelkê bi xwe de bin ne xelkê em bijin wela bi xizmeta hindek kesan de ye ev şole em dê di xizmeta xelkî de bin. Bel. Kak Cûtiyar dê me dev cenabê te ku cenabê te parêzerek e. Ez dixwazim yanî em û bîner jî bizanin gelo wek civata parêzgeha. Yanî her parêzgehekê bijim vê em ê bi nimûneyê ser parêzgeha Duhokê ji ber ku we xwe berbijêr kire bo parêzgeha Duhokê. Çi desthilat hene yanî em ewlî bizanin civat ji çi pêk hatiye yanî dê çawa be çi desthilatî hene heta bişên ku ew kesê dibine endamet wê re de wê desthilatiyê bi kar bînin. Belê. Tab'an meclis bi hafizat qanûna xwe hey qanûna reqem sê li sala 2009 ya derçûy. Ev qanûne tehdîda selahiyata diket selahiyatê di meclisê û iltîzamatê di meclisê û mesûliya meclisê. Ka karê wana çi ye di meclisê de, ka dê çi selahiyat hene bikin. Di mada du de di vê qanûnê de diyar diket ka ka mesûliya her Nûênerekî Meclis Muhafaza çi ye û diyar ket ka selahiyatê di meclisê ameten çi ne. Di mada meselen sê de têtin tewzî'a va îxtîsasana diketin ser mesela mewqe'ê coğrafî yê yê muhafizê. Meselen ev mewqe'ê henê tête teqsîmkirin ser esasê qezaya û newahiya. Mesela ev ji dewaîrê îdarî ne meclisê de wek muhafaza. Wek bernameyê karkirinê ev wextê serê salane sîstem tête danan bo karpêkirin ka dê çi hête kirin çi nehête kirin. Li vêre de ne ne şûlê meclisê ew e wek te gava dî amaje pê kirî ne dê meclis bi çendî rabîtin. Dê dê rabî çi ket çi naket bo xelkî. Ev çende hatiye tewzîhkirin wek dewaîrê îdarî vê çendê radibin. Wê car li ser vê çendê me dawêrêt îdariyê tey ew jî qeza ne ku midîr nehye bû tête danan yanî qayimqam bû tête danan û nehye ne midîr nehye bû tête danan. Vê re de ew dê hemî wan kem û kurtî û wan planêt xwe yê salane kom bikin dê dê ref ken bo bo mihafizê. Mihafize wek meclis dê dê minaqişata li ser va va mesela ken û dê seh kenê ka kî Pitir zerûret e bo mujtemeyê, dê wî meşrû'ê îxtiyar ken. Çunkî hindek cara me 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 meşrû'ê bêtivîşê tey, bes hindek meşrû' me yê tey kemalî ne û hindek me yê tey zerûrî ne. Lazim ew ew ewil ewil car tekîdê ser ser mesaîlê zerûrî bikeyn. Mesela em dê pisyar keyn vê gavê heger heger parkek bête çêkirin zerûrîtir e an heger şeware' bêne çêkirin zerûrîtir e. Em dê seh kenê ka kî meşrû' Pitir zerûriyeta xwe ye di vê meselê de. Bel, hîn wekî endam dê şîn çi bikin di wê rê de wî demî? Gelo û pêwîst e jî li her qezayekê yan deverekê endamê wê di parêzgehê de hebe? Aya di yasayê jimare sê ku 2009 tu behs dikî hatiye destnîşankirin ku vê di endamê wê ji deve ji her bijin devekê her qezayekê be yan jî şert nîne yanî nehate destnîşankirin? Nexêr, di made çar de di qanûna reqem sê li 2009 diyar dike dibêjin Meclis Muhafazayê de hête îxtiyarkirin bi rêka hilbijartineka giştî. Yanî ne diya nehatiye diyar kirin. Hilbijartin bû hate kirin. Wek hilbijartineka giştî bi rêka hilbijartineka giştî de hête kirin. Ji vê re de ne şert e nûêner meselen qezayekê bil qezayeka dî nehêtin. Bes muhîm Wek ez, wek her biraderek wextê em çine civatê de em wê hizirê bikin. Mesela nû ez vê gavê ez kandîdê qeza Akrê me. Ez qeza Akrê mireşehem bû bo meclis muhafize. Vêre de wextê ez tême meclisê de ez wek mesaîlê unsurî û eşaîrî ve hemiya lê pawij me der. Ez ser ser esasekê Seqafî ser esasekî însanetî ser esasekî xizmetguzarî ez ez şûr bikem bo xelkê xwe. Ez tehkemê ka kêrê pitir xizmet pê diviye ez xizmetê bi wê rê teqdîm bikem. Em va mesaîla hemiya dûr kevîn. Baş e erkê we çi ye? Yanî gor yasaya hate destnîşankirin erkê endam ew ê dibine endamên civata parêzgehê çi ye? Belê. Di mada şeş de ev mesele hatiye diyarkirin. Meselen dê wextê întîxab hate kirin û û tesdîq ser netaîcê întîxaba hatine kirin dê meclis eqda xwe girê dedin yanî dê kombîna xwe ketin di vê kombînê de yanî di xîlalê piştî tesdîq ser întîxabê tête kirin di netaîcê întîxabê tête kirin di xîlalê 25 roja de Lazim e meclis bête teşkîlkirin. Meclis dête teşkîlkirin bi rêka van kesa ev kesê hatiye derêxistin meselen hilbijartinê de xîlalê 25 roja de. Ev e dê bi dawê bîtin bi rêka mihafizê. Dê bi rêka mihafizê ev kombîneyê te girêdan. Ewil celse de lazim e. Reîs Meclis Muhafaza gel naîbê wî bête destnîşan kirin û sînda yasayî bête xwendin di vê meclisê de. Belê, ev her piştî hilbijartina tu behs dikî ku piştî encam derkevin. Lê min diviya ku erkê we wekî hîn bibine endam dê çi bitin. Belê ez ê vê peywendî wergirim paş ka ez hez kirim hîn her du bersiva vê pirsyara me bidin. Ka ku hişyar li gel me fermo. Hişyar? Xwişka Ezîz Bişar, Bişar. Dilşad? Beşar, Beşar. Beşar, belê fermo. Ez xêra me her du mêvanê te dikem. Sax bî zor spas ji qesrokê li gel me belê. Daxwaza serkeftinê bi we dikem di hilbijartinan de. Belê. Û daxwaza min ji hemî mûçexorê têketî li devera Badîna ew e. Belê. Ku xiyanetê nekin, dilekî safî, bê xiyanet çine ser sindoqê dengdanê û zemîrê xwe mirtah kin. Û daxwazên her du mêvanê te dikem. Belê. Heker hat û ew derkeftin û çûne Encûmenê Parêzgeha Duhokê. Bila ne parêzgeheka niviskî bît wekî berî noke. Belê. Û hizbeka desthilatdar dilê xwe hukmî li devera Badîna biket. Belê. Bila haj bila haj vî miletî hebît careka dî destxweşî re dikem û daxwaza min careka dî dubare ew e hemî endam û layengirên êketî bi dilekê germ çine ser sindoqê dengdanê û zemîrê xwe mirtah kin. Bel. Baş e kak Beşar zor spas bo peywendiya te û dest xweş bo te jî. Kak Mihemed li gel me fermo kak Mihemed. Siha tu çawa nî? Ser çava zor spas. Selamet bî hîn baş im. Elhemdulillah hîn çawa ne? Ser çavê min kak Mihemed. Keka min zitin ez pîrozbahiyê li her du mêvanê te dikim. Her sax bê. İnşallah dê derkevin. Belê. Xwedê bes me pirsiyareke ji wan her du ka bila bi xwe baş bizanin. Belê. Xwedê ez xelkê Zaxo me. Ez heta nuke nizanim ew civata me ya parêzgehê ya ji berî nuke kî bî endam. Yanî ne rojekê hûn ne di nav miletî de, ne rojekê gilav gazin de me dîtîne, ne rojekê axiftinek, ne filanek, ebeden tiştek ne dibêjin. Em dibêjin bila wek wana nebin. Belê. Em rica dikin wek wana nebin. Bila bêne di nav xelkekê de, êş û azarê di xelkê bizanin. Belê. Û ez carek dî jî pîrozbahiyê li wana dikim. Gelek spas berêzî dest xweş bo te. Selamet bî. Belê kî li gel me bî bibûre? Şeyda. Şeyda Şeyda maye? Gel me nemaye? Baş. Belê bibûre. Dîsa dibêjim min nemaye wekî nemaye baş e. Hêvîdar em peywendî bi me ve kiteve Şeyda Xan. Belê hez em ê bersiva wan jî din yan jî hîn bersiva pirsyara min din erkê we dê bite çî. Wekî kak Huşyar yanî behs kirî Bişar efû gotî bila ne yanî meselen parêzgeheka nivîstî bit. Ez nizam mebesta wî çi bî ku parêzgeheka nivîstî bit yanî berî niha kar nekiriye yan nivîstî bit bêdeng bî hindek dever li pişt guh avêtine tu çi dibêjî yanî dê erkê we çi bit û û her dîsa bersiva kak Bişarî jî bidî ji qesrokê. Belê ez gel kak Bişarî me rastî pisyara wî cihê xwe daye. Wek dewrê civata parêzgeha Duhokê çi cara me nedîtiye dewrek dît bîtin û karvedanek kiribî ser meselekê êk li mesaîlê meselen xedimî. Çunkî me divêt me nevêt vê gavê muhafize hikûmeteka musexer e di nava parêzgehê de. Civata we jî perlemanek e bes perlemanekî biçîktir e ji perlemanekî wekî bêjin bû parêzgehekê ye belê. Musexer e. Îca di vê re de ev kesê derdikevîtin wek bîte uzu di meclis muhafiza de lazim e ew kes kesekê cerî bît, kesekê niştîmanperwer bît, kesek bît mesalihêt yê am, mesalihêt giştî, berjewendiya giştî dan te ser berjewendiya taybet. Rastiya ve çitekî gelekî muhîm e ew wek civata parêzgeha Duhokê de ev çite bête kirin. Îca kak Bişar rast dibêjî heta nû ke min jî carekê nedîtiye Muarizek meselen wek wek civata parêzgeha Duhokê muarizek ser meselekê hat bite kirin an îtîrazekê ser meselekê bikin wekî wekî dibêjin me dîtî civateka heta hedekê ya nivistiye va mesela ya dîr e. Vica wek dewr dewrê me dê çi bîtin di vê civatê de lazim e em va hemî tişta va kem kem û kuriya ev ev hatiye kirin em nehêlîn. Ka dê bi çi rêk nehêlîn lazim e em kesê cerî bîn em kes bîn xwedan mewqif bîn. Wextê min gotiye te me menatiqê îdariyê tey ew jî tewzî bin li ser qezaya û ser nahya. Wextê ew plana xwe plana xwe ya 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 salane hinêrin. Lazim e em îtîrazê ser hindek hindek meşarîa bikin, em we nekin li meclisê bibûrîtin, tenfîza vî meşrûê bête kirin. Çunkî hindek meşrû me hey zerûrettir in vî meşrûê. Dê sehkeynê meselen menteqekî îhtîmal e şari'ê hatiye birin. Careka dî, careka dî di plana sala dî de ev şari'ê teleb kiriye û careka dî bête çêkirin. Ma bo em wî şari'ê nahêlin careka dî em wa şari'a çêkin yê eslen hêşta nehatiye çêkirin. Zor baş e. Du peywendî me tên kak Mehdî paşê me de defte kak Şeyda li gel min. Êvar baş Soham xan tu çawa Êvar baş serçava zor spas. Gelek sax bî Soham xan pêşekî bi xêr hatina her du mêvanên te dikem kandîdên lîsta Saws lîsta Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan bo hilbijartinên civata parêzgeha Dihokê. Belê gelek spas. Daxwaza serkeftinê jî bo wan a dixwazim. Her sax bî. Gelek spas. Lê hêviya min ew e, ew jî ku wekî bêjîn serkirdeyên Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan ku wextê peyvekî dibêjin ew peyv bihête bi cihê bidan. Bo nimûne bêjîn Doktor Berhem Salihê gotî vê du saîdên saîdên xaricî hemî bibine cot saîd. Dîsan xemxor bin bo xelkî ku ew xelkî evro ke kêm deramet û dîsan Pitir xizmetê di warê tenduristî de bikin. Taybet ev yek ji xalên bêjîn kandîdê Têketî Niştîmanî Kurdistan e bo parêzgeha Dihûkê. Ev yek ji xalên wan e û dîsan xala wan a ya duwê pitir geşepêdana bi warê xwendinê ye. Ev e xalên wan a ne. Nêvîberên ku gelek xal hene, pitir xemxor bin bo van xalên hene û van xalên hene pitir ser bixin bo xelkê bajêrê Duhokê. Da ku xelkê bajêrê Duhokê jî wekî her bajêrekî li cîhanê di xweşiyekê de û di aramiyekê de bijîtin û beref jiyaneka xweştir û geştir biçîtin. Lê min pirsiyarek ya hey bo her du kandîdan. Belê. Eger hat û hîn tonet bêjîn parêzgeha Dokê de, civata parêzgeha Dokê de aya dê wekî vê civata nûke bêjîn ji dîrî xelkî bin yan dê berdewam di nav xelkî de bin û berdewam xwe li gile û gazintên xelkî kene xwe dan. Çunku ev e bo mawê çendîn sal e heta nûke xelkê bajêrê Dihokê nizanit kanê bêjîn ev ê civata parêzgeha Dihokê kî ne û çawa ne û li kî de ne heta nûke kesekê nedîtîne. Belê kak Şeyda. Gelek spas. Belê. Gelek spas bo te jî dest xweş bo beşdariya te kak Nazim li gel me fermo. Hello şev baş. Şev baş serçava. Halê ev re baş e. Gelek spas kak Nazim ji Dêre Lokê belê serçava. Belê xêratina mêvanê te dikem û min jî kindeka xwînê te sebaret dengdanê. Belê. Ev dixwest hilbijêrin wek kandîla me min divêt ku ne heyekê bi xwe bîtin. Ev kandîlê xwe hilbijin bêjin ê dê bo feqîrê wekî me dê bo vî wekî me diviya ev axamê tu wa ew dibêjin diviya rast bin û min divêtin ne hiz hizbî jî min divêtin partî bît yeketî bît her hizbek bît min divêt hemî destê di xwe re gerî bin çimkî me kurda gele dijminê tey min divêtin dest di hemiya navê de bin demişên dijminê xwe birînîn. Baş. Dem baş. Dem baştir zor spas bû cenabê te dest xweş. Belê kak Mehdî cenabê te eger bêjin komêta te li ser van bîneran ku kak Bişarî behs kir bila ne parêzgehekî nivîsî Mihemedî gotî heta nûka ez nizanim endamên parêzgeha civata parêzgeha Dûkê kî ne yanî yanî bi rastî jî ev e wekî dibêjin mafekî wî ye îro tu dê ser devera Sêmêlî û tu dê Xwe berbijîr kî tu bî endamê civatê û tu deverên dî mesela bo nimûne neçî Akrê neçî Zaxo ew nezanin kî ye. Ev e jî bêjin mafê wan e divêtin hîn biçin. Yan kak Şeyda jî behsa hindê kir hîndî çend xudanê peyva xwe bin. Her wiha kak Nazimî jî got aya tenê ev hîn tiştê dibêjin em ê hû kin em ê hû kin bo bangeşe yan jî hîndî xudanê axiftina xwe bin. Bêguman ev e gelek yanî bangeşa hilbijartina gelek tiştî de gotin yanî ez piştevanî wan em û rastî ez tekîd dikim sedased li gel wan em dî va axiftina. Bes ez sozê didim wan e eger em bîne endamê parêz encûmenê parêzgeha Dihokê em dê karî kin û şerî jî kin bo cêbecêkirina hemî kar şolê wan e yanî her şolekî hebin mihtac bin em dê şolê wan cêbecê kin. Her wisa ya dî bo kak Şeyda got bo elesas Dê bine xwedanê di axiftina xwe. Belê ekîd em dê tiştî rûn û aşkere kin bo wana. Heger vekê endama nas nekin heta nikin em dê kon kongirê rojnamevanî danin em dê bijînê ev ev tiştê henê me kir, ev proje me kir, ev tişte hate danan. Yanî vî sixetê em dê diyar kin hemî tiştî bo xelkê xwe. Durist e ew ez gel wî me sedased. Ew encûmenê ji berî nûke encûmenekê gelekî çê bir gelek karê kirî em çê goma tê ne karê kirî bes çi wek diyar nav xelkî de xelkî nas nekîne bes dibîne wek serê heyvê mûçe xor û ew dî û diyar nebîne nav yanî nade nav xelkî de û rojname bijin kongreyê rojnamevanî nedeyne negotine ev ev bernamece hemî me dana di vê salê de maweyê çar ev heşt sala de heta nûke jî êk bijin çar encûmen parêzgehê nehatine kongreyekî rojnamevanî de negotiye me ev şole me yê dikirîn hemî. Bele. Kak Cotyar cenabê te çi dibêjit? Aya ji ber ku bangeşe de em dibînin wekî dibêjin çê dibidin jî bo serinca wekî dibêjin xelkê hewlatiya û mafê wî ji ke da ku denga pitir bînitin çê dibit hindek cara mubalaxê di bangeşa xwe de bikit ez ê hukum hukum gelek gelek berbijêr jî me yê heye heta niha nizanim meselan bo çi xwe berbijêr ke erkê wî dê çi bitin lê Eva van bînera gotî nihe peywendî me vekirî. Komenta te bi wan çi ye? Çendê ê nas kirin yan aye erkê wî kesî çi ye ku ev ê çi te wêrê de aye vê tin hemî kes bizanitin ev e endamê civata parêzgeh yan jî hema di nav civata parêzgeh de di karê xwe ket û bêdeng. Yan em dê çawa zane wî kar kiriye bo me û nêwênerê me ye? Belê. Tab'an wek meclis muhafiza wekî me gotî êkiş selahiyatê wê here giring û muhîm ew e ku reqabê li ser reqabê li ser wehedatê îdarî biketin, reqabê li ser wa meşarîa biketin ew ê li qezaya û nahiye têne kirin. Êkil ehemiyetê meclis muhafiza ew e wekî me gotiye te Reqabê li ser şûlê wana bike. Bine çavdêr li ser karên rêveberiya. Şûlê giringê civata parêzgehê dê ew bîtin çavdêriya wan xedemat û wan meşarîa bikin ew ê bo xelkî têne cih înan li nahiye û qezaya. Yanî sinorê parêzgeha Duhokê hemî vedigeritin hîndê bine wek çavdêr li ser wan projeyan. Baş e. Çend têşên wek karîgerî hebit li ser cêbecîkirina wan projan. Bo nimûne divêtin çend deng hebitin heta li ser wî projê bisekirin an bête refizkirin yan jî bêjin bête cêbecîkirin. Wekî civat divêt çend endam yê pişta êk û du bigirin yan çawa dê şê an jî pirsiyarê rondir kin bo te çend dê karîgerî we hebite ker hîn bîne endamên îşala hîn serkeftinê bi dest vebînin û hîn serkeftî bin ku bibîne endamê me nêwênerê me li parêzgeha Duhokê de ser lîsta 77 Yeketiyên Şîmaniyên Kurdistanê. Hîn dê çend karîgeriyê şên li ser van proja bikin. Bo cêbecîkirinê û bo rawestandina yan jî bo yekî dibêjin rawestandina hindek gendeliyan. Taban debîtin wek civata parêzgehê şûlekê gelekê gireng biket vê carê ez bi xwe sozê deme xelkê xwe yê xweştevî ku ez bi cidiyet şûl kem ser vê meselê bûne hêlana destê siyasetê destê hîzbayetiyê li nav dam û dezgehê mîrî de. Rastî ev e arîşa me here giring e niha vê gavê rêveberê me niha vê gavê deselatdarê me heta dadgehê me ne di ser bexwe ne di va mesela de ev hemî dizivirî te ve bo karîgeriya hizbî li ser van nwênera ew ê têne hilbijartin û çine nava deselatê de. Vêca da ku em bişên pitir xizmeta xelkê xwe bikin, pitir bişên dîfaê li maf û azadî û paşeroja we geş bikin, lazim e em vî îtarê hizbî û vî îtarê eşîretgerî derkevîn, pitir bişên xizmeta xelkê xwe yê xweştevî bikin. Belê. Baş e Kak Mehdî em bêne dev cenabê te ku bêjin ser sinorê Sêmêlê te xwe berbijêr kiriye ew deverekî berfireh e û em dizanin jî deşteka berfireh e bêjin deşteka kiştûkalî ye. Dahatê wê deverê gelek e heker em gelek biçine di nav de û behs yanî dîvçûnê bikin. Li gor dîtina me jî bi wê deverê hinde hind xizmetguzarî li dîfî dahatê ku jê tête xwarin nehatiye kirin. Dîf gotina xelkê wê deverê ye yanî ew xelke wesa gazinda dikin ku bo nimûne dibêjin gelekî ji wan gunda nehatine avakirin ew gund hindek hatine avakirin hindek nehatine avakirin. Gelek ciha behsa wê yekê tête kirin ku devereka kiştûkalî ye lê ew dever niha bîne avahî û têne bijin terxankirin bo cihê niştecîbûnê û akincîbûnê bêjin û yanî bere bere ew deverê ew erdê zîraî yanî kiştûkalî ji dest me çitin. Gelo. Tu vê yekî çawa dibînî wer wekî berbijêrek tu çi dibêjî bo ser vê yekê û dê çend wekî çavdêrek bî li ser wê deverê. Spas xwişka xwe Samxan. Durist e. Yanî gelek devera devera bijin devera Sêmî li devereka berfireh e. Devera bijin devera Duban devereka berfireh e, devereka kiştûkalî bî. Her her çend e çendîn gundên me gundên me bijin gundên devera Silêvanê û Koçeran hemî ew devere ya ji berî hingê hatbî kawilkirin, hatbî xirabkirin. Bes heta nûke jî ew gunde gelek ji wan nehatine avakirin. Yani nehatine avakirin. Gelek gunda heta nûke cat nebirîne. Gundê hatî avakirin bo ewdî bes cat nebiriye. Cat negihandiye nav gundî bi xwe bi xwe de xelkî bi çi de nav gundê xwe de karî bikin. Beramberî wê dê bînî hindek gundê dît heyîn yê hatine avakirin û yanî bijin hemî tişt mistelzimatê jiyanê yê di nav vî gundî de dabîn kirin. Û li gundekî dî de beramberî wê ebed nîne. Û gelek li menteqa me li ma bijin devera Sêmêlê jî de gelek gund hatine evdîkirin jî. Hatine tapokirin, hatine tapokirin. Ew tapokirina wan e bo çi tiştî da bêne parçe û parçe bêne dan bo wî xelkî. Xwedanê van van gundan. Û beramberî wê wî çendê hindek gundî dî heta nûke jî nehatine tapokirin. Ji ber çi çi ku eve bêxwedan in, gundê hejaran eve gundê xelkê dewleme bijin xelkê dewlemend e xelkê xwedan deselat e. Bo wan hate tapokirin bo gundê dî ew ê xelkê dî nehatiye tapokirin. Yanî heta sekinê li ciha de vika kê gel li minteqê tên gerekî tên li devera Sêmêlê de cihat nehatine gerê nehatine kêşan tê de. Li komelgeha Xankê bigerin Misîrîkê bigerin cihatê tên lê heta nûke eve çend sal e komelgeheke berfireh e bes cihat negihatine dirustkirin. Ji ber çi ev hemî dute xemsariya xemsariya ewên ewan dam û dezgehê wî wî cihî de hatine karkirin heta nûke tiştek bi wan nekiriye. Vê cayê ker em bîne nûnerê xelkê encûmenê parêzgeha Duhokê de em dê xizmeta wan kin û em dê çavdêriyê çavdêriyê li wan kesan kin ew kesên zêdegaviyê dikin zêdegaviyê dikin û ziyanê digehîne xelkî çimku em xizmetkarê di xelkî ne li wê divêt em nûnerê di xelkî ne em xizmeta xelkî bikin ne em çine wê rê em birîna xwarê û xwe ker kin vê dengê çimku em dê bine dengê xelkî li wê rê. Belê. Encûmenê parêzgehê de eger em jî çûne wê rê wekî hevalê di xwe dî me xwe bêdeng kir ne Lazim em çine encûmenê parêzgehê de em bine dengê xelkî çunke em dengê xelkî em dê bi navê xelkî axivin. Belê. Dîv gotina te kewate ferq û cudehî gele tête kirin bo deverekê bijin ji deverekê bo deverekê yan ji gundekê bo gundekê hemîşe westakarî heye di nav karê rêveberiya nahiya de bijin li qeza de hemîşe hindî kesek destê wî pitir yê biçitin yan jî desthilat hebe dibînî pitir Karê wî tête meşandin ji kesekî ku feqîr e. Heta niha jî ev kareyê hey di nav kî dibêjin cihê peywendîdar in çi bêjin di nahya de heye yan ji qeza yan jî bêjin di parêzgehê de hemîşe wesitayê wesitakarî hebîye. Ez em ê çine nav birekê piştî vê nav birewdê ên û behsa vê meseleyê kên çendê hînê şên karîgerî we hebe di bo nehiştina vê bêjin nebîna şefafiyetê yan jî wê Westakariyek ku hinde heye di nav dam û dezgehê me de. Bîner Têja Xoş TV û guhdarên berêzên Radyoya Behdînan em ê niha biçin navbirekê û piştî wê navbirê em ê vegerin û berdewamî din îvara Badînan li benda me bin. Dubarekirina bîrhatinan piştî borîna demekê dirêj. Dubarekirina bîrhatinên xweş û nexweşên du hevjînan. Bernamê bîrhatin her du heftiyan carekê dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Gengeşeka germ bo hindek babetên ji hejî behskirinê. Bernamê bi kurmancî hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî li ser şaşa Badînan Sat hête pêşkêşkirin. Du. Dubare rêz û silav bîner têjayên Îvara Badînan û guhdarên berêzên Radyoya Dengê Badînan ku rastaxwe niha li ser Radyoya Dengê Badînan guhdariya bernamê Îvara Badînan dikin. Bîner têja Xoş TV helbet dubare dibe hez kim ku mêvanê me yê hêja Evroke du berbijêrên ser lîsta 77 Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê de bû parêzgeha Duhokê berêz Mehdî Salih Yûsif Koçer jimara 32 herwiha parêzer 26 ku her du berbijêr in bû parêzgeha Duhokê û hêvîdar im jî hîn wekî bîner beşdar bin gel me û her pirsiyarek we hebit hîn çiyên rasta xwe arasteyê me mêvanê me berêz bikin her du berbijarêt me. Kak Cotyar cenabê te wekî me behs kirî li gel Kak Mehdî ku îşaret pê kir li devera wan jî ferq û cudahî heye û li gelek deverên dî jî wekî ez jî dizanim min jî agadarî li ser gelek cihên dî heye ku wekî bijin devera xwe min jî agadarî ser hindê heye ku gelek cihê teyn dê feqîrek çitin daxwaz kitin erdê xwe rast kitin dê berê xwe dê refs bû hat belê kesekî dî ku ji ber ku yan jî têkelî heye yan jî digel wê partê yan jî bêjin ku kesekî dewlemend e yekser bûyî îmza kirin û bêjin karê wî hat meşandin. Gelo heta kengî dê ev wastewastekariye dimîne di nav dam û dezgehê me de ji ber ku ev wastewastekariye jî gelek yanî needaletiyekî diyar e û zeq e. Tu çend gel hindê ku karekî cidî bête kirinê di parêzgehê de bo nehiştina vê wastekariyê. Belê. Tab'an dewrê civata parêzgehê lazim e dewrekê gelekê baş bibînin, dewrekê karîger bibînin, dewrekê bibînin ku ev dewre çi cara nehêt te dîtin ez sozê deme xelkê xwe. Ez bi hemî şiyanê xwe kar bikem bo nehêlana gendeliyê, bo nehêlana destê hîzbayetiyê li ser dam û dezgehê hikûmî û mîrî. Rastî helbet nisbet vê pisyara te kirî ev e tiştekî gelekê nexweş e li nav qewmê me de ferq û cudayî mabeyna vê menteqê bête kirin çunkî ev e filan kes in û filan eşîret in û filan tebeqe ne û hene ji filan filan kes in û filan eşîret in mistewayekî meselen yê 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 iqtisadiyê baş dane bi hindê destê wan a çît. Wêca lazim wek civata parêzgeha Duhokê bi ciddî li ser vê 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 nuqtê kar biketin bo nehêlana vê çendê. Bes dêmînîtin ser hindê ka ka çend dil me wek wek nûênerê civata parêzgehê dê li ser vê çendê razî bin. Nakevne jêr desthilata wî layenî ew layenê hatiye hilbijartin bi rex ve. Belê ka çendî yanî gel hewa kok bin yan jî êk deng bin bo nehiştina vê diyardeyê û gelek jî dê xwe bêdeng kin bo berjewendiyê xwe yê Belê taban em dê seh keynê civata parêzgehê de her meşruekê tête kirin dê minaqişatê tê civatê hête kirin vêre de debît em dewrê xwe bibînin em hemî mesaîla pavêjin em mesaîlê neteweyî mesaîlê berjewendiya giştî daniye ser mesaîlê berjewendiya taybet û em em minaqişata li ser bikin em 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 xedematê baş pêşkêşî xelkê xwe bikin em sehkênê ka çi zorûriye kî menteqê em wê wê zorûriyetê bikin em neçin xedematekî bibeyne cihekî ku eslen çi pêdiviya wesa pir nekete. Meselen vê gavê ez kandîdim li qeza Akrê vê gavê heta hedekê çi meşruet baş li Akrê nehatine cîbecîkirin. Nisbet meselen êk park hatiye çêkirin heta nûke parkeka ne ya wî wî mistewayê de ku xelkê me biçîtin wextekê xweş bi ser ve bibûrî. Meselen li Qesrokê heta nûke eslen park nehatiye danan. Heta nûke senterek nehatiye danan gencê me bi xwe tê de vehewête ve. Meselen li qeza Akrê menteqeka çiyayê ye heta nûke biryar nehatiye dan wek civata parêzgeha Duhokê nefeqek bête danan bo pêkvegirêdana menteqa Akrê digel menteqa Amêdiyê û Barzan û Warre. Gelek ciwan e derfetê bide min ez van du peywendiya ji wer kirim. Kak Şaxawanê li gel me fermû. Ev demê we baş. Dem baş serçava. Xêrhatina her du mêvanê te dikem. Gelek sax bî. Daxwaza serkeftinê bo we dikem. Spas. Belê. Xwişka ezîz, min divê bêjime her du kandîdên me. Belê. Heger civat, civata parêzgehê wekî civata berî nokevî ne hewceyê hilbijartina ye. Civata parêzgehê civata çavexwarnê bû, çavê we li serê heyvê bû, moçeyê wergirin. Yek endamê civata parêzgehê pirsyar kir seranserî badîna kes naniyasîd eslen. Belê. Kes naniyasîd. Û nisbet nahiya me em ez dê nahiya xwe bijim Qesrokê heta noke baxçek tê danîne wekî Seydayî îşaret pê day. Belê. Heta noke rewdek tê danîne. Xedemat ev e basîttirîn xedemat û seretayî ne. Heke di civata parêzgehê rengê berî noke bît an civata. Parêzgeh parêzgeha axa û desthilatdara bî û feqîr tu berê xwe bide tê wekî bêjin çavê dil berê xwe bide te birînê dikul ema xwişka min ne hewceyê hilbijartina ye û dê destê hizbê yê nav hemî dam û dezgehê di parêzgehê de bî. Ez bêjim xelk bila zamîrê xwe mirtah ket vî tiştî qebîl neket. Xelk bila mafê xelkî ye bila vî tiştî qebîl neket. Û daxwazên hemî endam û layengirên û dostên êkedî dikem çine ser sindoqê dengdanê zamîrê xwe wirtan kin, destê xwe dane ser wijdana xwe wekî cara dî nekin. Bel. Baş e kak Şexwan zor spas bo peywendiya te û wekî te îşaret bikirî helbet guhorîna her cihekê dibêjin yan jî guhorîna kesetiyekê helbet bi dengdanê bi dengê xwe jî şên gelek gorankariyan çêkin ji ber ku ew çine ser sindoqa dengdanê û dengê xwe din. Kak Hişyar li gel me? Selam aleykum. Selam serçava. Başî berêzim. Gelek spas. Berêzim min li sinorî qezayê Bajaroj peywendî dan pê dikim. Belê xweşhalîn serçava. Berêzî spas. Min yanî têbîniyek li ser encûmenê parêzgehê Kok bilêm. Eger bam şêwe bê encûmenê fîdaqya bê bam şêwe yanî eger seredanê nebê bo seredanê qezaka bo nimûne qezayê Akrê, qezayê Bajaraj, nahiyekan یانی ئێستا دەبینین زۆربەی پڕۆژەکان کە لە قەزای بەردەڕەشن هەمووی کەلەکە بوو یانی فەراموش کراون ماونەتەوە هیچ یانی لێژنەیەکی بەدواداچوون نییە بەسەر ئەو پڕۆژانە بکات کە بزانین بۆچی یانی دواکەوتوون داواکارین لە لەو ئەنجومەنی داهاتوو ئێمە تاکو ئێستا بەس ئەوەندەم گوێ لێ بووە جارێکیان بەڕێز پارێزگاری دهۆک سەردانی بەردەڕەشی کردووە یانی ئەگەر بەخۆشی نەیەت بەڵام با نوێنەرەکانی بنێرێت بزان ئەو پڕۆژانە بۆچ ڕاوەستاون لەو بەردەڕەش. ئەمەش قەزایەکن کە لە هەردوولا سەر یانی فەراموش کراوین نە نە بە حسابی سۆرانیمان بۆ دەکەن نە لای حسابی بادینی بەلێ. هیوادارین هیوادارین هاوڕێک لە قەزای بەردەڕەش بدرێتەوە و ئەو پڕۆژانەی کە یانی کەلەکەبوون ماونەتەوە یانی بەدواداچوونی لەسەر بکرێ و بە زۆر سوپاستان دەکەم و خواحافیز. دەست خۆش زۆر سوپاس بۆ جەنابێ دەژی بەلێ. بەڕێزی سوپاس دەکەم خوا لەگەڵ. دەست خۆش بەلێ. کاک ئازاد بەلێ کاک ئازاد لەگەل مەش سلێمانیە فەرموو. ئەو دەمە دە باش سوام خان. دەم باش سەرچاوت من زۆر سوپاس. ممنون سوام خان خێرات نام نێوان بەڕێز کەم. هەر ساغ بی. تێبینێکی گەلەک زرور بوو بنسبەت کاک جوتیار یعنی کو نها پرۆژە قانونێک لە پەرلەمانا عێراقی هاتیە پەسەند کرن بەلێ. لە بەرامبەر هەر بەرمیلێکی پەترۆل 5 دولار لە دولارێکی هاتیە بلند کرن بۆ 5 دولار. بەلێ. ئەوە کو ئەم زان دەڤەرە بادینان نەفت هاتیە دیتن کو ئەس حساب محافەزاتە فرێ کەن کو جڤاتا پارێزگەهان دەورێ خو بینن ژ سەرف کردنا ڤێ بوجەیێ پەترۆدۆلار ژ بری میزانیا عام دە. بەلێ. بەلێ. ئەس حەز دکەم کاک جوتیار گرینگیا ڤێ پرسێ زێدەتر بۆ بینەرا ئاشکرا بکەتن. بەلێ. ژ ئالیێ یاسایی ڤە. بەلێ زۆر سپاس کاک ئازاد دەست خوش بو جەنابێ تە هەلبەت ئەمش بیر نەکن کو دەڤەرێت من دەڤەرێک زەنگینن بە پترۆلێ بەلێ بژنە من پەیوەندیەک دیە دەلێ بەلێ هیچ دەڤەرێک نینە بێ بەش بت کوش بیرت نافتەیەت بژنش ئاکرێ سێمێلێ زاخۆ بەردەڕەش هەر کی جێکی تو بچی ماشەڵڵا ئەمت ناف بیرت پترۆلێ رایت ماین و وەکی کاک ئازادی ژی ئیشرات بکرد کو یاساکی هاتی دەرخستم گۆڕ یاسای دەبێتن پشکەکشی و پارەی خزمەتگوزاریên wî cî bêne ez bêjim mezaxtin heker ez şaş nebim belê paş dê me defter bijne min peywendiyek dî me hey kak diyar eger dirist bi navê wî diyar diyariş roviya fermo selam serçava selam serçava belê her sax bî. Babetê me ez nahê Rûvî me. Belê. Ez nahê Rûvî peywendî dikim. Belê xweşhalîn. Fermo. Baş e. Wela me hende pisyar hebû. Kerem ke. Heta nûke rastî tu bo nahê Rûvî nehatiye kirin. Belê. Belê û hêvîdar im hewcetî serkevî. Belê. Baş e zor memnûn. Gelek spas bo te jî kak Diyar. Eger bo Rovya nehate bitekirin ku bijin nahiya Rovya her li ser rêkê ye yanî rêka kes nîne li ser wê rêkê hat û çûyê neketibû Hewlêrê yanî ille tu bibînî wan çala bibînî. Çalên cadê ku ev ez bi xwe bi çavê xwe dibînim kak diyar her çend ez li wêr najîm belê heke tu li wêrê jî nejî tu dê bînî wan çalê li nav cadê heye yan jî bijin ne resîf wan hatine çêkirin hemî teqine û qurra û yekî bijin hemî av di nav dikanê te wan de bi rastî destxweşî li te dikim ku tu ji wêrê te dengê xwe bilind kir bi navê bijin xelkê nahiya Rovya. Kak Cotêr ez ê me defte ji ber ku tu bersiva kak Azadî jî bidî li gor wê ew yasa çi dibêje tu çawa ne bo me pitir behs bikî û behsa neftê bikî. Tab'an tiştê li hemî tişta giringtir ew e debî dengder zamîrê xwe mirtah ketin. Ew kesê dan te ser deselatê kesê ser esasê hindê bî ser esasê kefaetê bît ser esasê seqafetê bît ser esasê hindê bît wî baweriyeka mukum hindê hebît ku ev kese dê çite di meclisê de û dê xizmeta hemî xelkê parêzgehê ketin bê ciyawazî. Eger hat û Kes, kesanê di me, dengderê di me vî çiteyê bikin û zamîrê xwe mirtah kin berev sindoqê dengdanê, dengê xwe bidene wî kesî, dûr li mesaîlê eşaîrî, dûr li mesaîlê siyasî, wan kesa îxtiyar kin, ew kesê dizanin dê şên xizmeta we kin. Nisbet pisyareka Kazalî teb'an bo her mihafizekê nisbeyeka wî parê petro dolar hatiye texsîskirin ku bê teserifkirin wek mîzaniyek bo mihafizê, bo bo xizmetguzariya û bo her tiştekî her karî seka çêdibît ya ya ne siroştî. Wek badîna lazim e wek parêzgeha Duhokê dewrê xwe vê çendê bibînîtin heta nûke çi tiştê wisa pêşçav nekiriye. Nisbet meselen ew berî zistana çûyî me me karesata siroştî çêbî û zoriya mal û û kesan û xelk û hemî zarar pêkeftin û seyaret wan xirabîn û heta hedekî me nedîtin civata parêzgeha Duhokê û Parêzgar bi xwe vê dewrekê wisa bibînîtin ku cihê dilxweşiyê bîtin rastî. Ev e cihê cihê pisyarê ye û û bi nisbet dadgeh û dawakarî giştî meselen dê sehkeyne hevlêrê ew zerara meselen geştiye parêzgeha Duhokê negeşte nîva wê zerarê ewa geştiye Duhokê ser hindê re dawakarî giştî rabî refehkirina ya ku skala li ser reîsê şarewaniyê kir. Û Rabî got lazim e ev tişteyê miteweqe bî ku baraneka hinda zor bêtin miteweqe bî lazim e ihtiyatê xwe bo vê meselê welgir ba. Vêca wek civata parêzgeha Duhokê û parêzgar lazim e di vê meselê de herîs bin û dewrê xwe bibînin. Belê û maşallah jî em zanin jî ku çend kî dibêjin petrol zehf e li parêzgeha Duhokê û bîrin naftê em hemî dibînin û yanî diyar e jî ku parekî baş tê eger ew pare hatibite terxankirin û bidin em parêzgeha Duhokê parekî baş tê te dan. Belê baş e kak Mehdî em bên dîsa devera we jî bêbeş nîne ji vê bijin petrolê em bibînin ku li wêrê jiya hey helbet lê wekî xelkê wê deverê çend bijin gazande tiştek dî jî hate kirin ku hindek edrê wan jî hate jê wergirtin bû metarê Duhokê hate çêkirin. Helbet metarî jî em zanin ku ev e jî dahatekî mezin pê ve didil metara li her cihekê hebetin. Hîn dê çend mifadar bin ji vê metarî gelo yanî bijin peymaneke pa hate dan bi wê deverê ku dê çend pitiriya xelkê wê li ber bi kar bikin xelkê wê deverê bitin yan mifadar bin ji wî wê proja mezin. Çi guman tê dîn Silam xan vegef ke ker nuke deverekê metarek çêbî metar îden xelkê wê deverê dê pitir îstîfadê ji wî xizmet guzarî kir. Îden ew ew metara dê xiz dê çendîn kirêkar hebin çendîn zêrevan dê hebin çendîn yanî fermanber hebin hemî dê ji kî bibin hemî ji devera ji devera yanî devera Sêmêlê û dewrûber dê êne damezrandin. Ya dî ya petrolê petrol. Bes peymanek bi wan hate dan yanî bêjin yanî bêjin we'dek dane wana ku dê xelkê wê dê ser karker mifadar bin pitir. Silam xatun çawa meqsed ya peymanê peyman gelek sûd têne gotin bes sed gotin gotî golî gorî kiryarekê bit. Dê kiryar bête kirin şnîka gotineke gotina bin wekî biraderê ji berî nûke gotî gotî nûnerê me an bêjin berbijêrê me bes axivin bo me çi nakin. Em dê sozê din, em dê kiryarê bi we kin. Eger em bîne nûnerê wan e, em dê karî kin. Em dê şerî kin li ser mafê wan e. Em dê şerî kin li ser her kar xizmet xizmetê şerî kin bo cêbicêkirina erkê wan e. Yanî her şoleke wa bibêt înşellah em texsîr nakin. Em hemû jî yanî ew encûmenê nû ke ev sal. Ev vî cewlê de pişkdar bîte de bo encûmenê parêzgeh bînim dê encûmenekê xudan şiyan bin çimkî hemî ew kes in ew kes in xudan şiyan in. Belê. Baş em bêne ser proje, proje di xizmetguzariyê. Bi dîtina te bi wê deverê çend proje di xizmetguzarî hatine encamdan? Heta niha ew projeyên hatine encamdan li gor daxwaziya xelkê wê deverê bî yan xelkê wê deverê daxwaziya çi projekê dikir û bo heta niha bi wan nehatiye encamdan? Ya xiz ya em bila him de ceram guneh yanî guneh ji bika kem bêjin hema wa çi xizmet nekiriye. Yani encûmenê ber ya kirî parêzgeha Dokê şolê kirî bes çi li devera Sêmêlê hemî parkeka çêkirî êk parka çêkirî ew jî parkeka li pişta sê yanî serî Sêmêlê destpêka Sêmêlê tu biçe Sêmêlê de parkeka çêkirî heger xizmeteka xelkî bête kirin divê çendîn parkî dî bîne damezrandin çi li komalgeha Misîrîkê bit li Xankê bit li Batêlê bit li van li van menteqa hemiya bite durustkirin ev parke çiku gencê me mijîl bit êvaran gelek cara dê mijîl bit li wextê ji demê ji qutabxanê tê te malê çi cih nîne xwe pê mijîl biket di kî veçet wext ji karê yanî ji karê çi ji karê da ji xirabiya dî biket êden çi xwe parkê de mijîl kit çi cihê rewşenbîrî nîn xwe tê de mijîl biket û her wesa jî pertûkxane bête danan taybet li qeza Sêmêlê li hemî de çi pertûkxane nîn heta niho. Belê. Pertûkxane bo kesên rewşenbîrî xwe tê de îstîfade bîn kesên ma bijin mamosta bin û cu mamosta bin û endezyar bin û ev hemî tu wê pertûkxanê de îstîfade û mifayî jê wergirin. Belê. Kak Cûtyar me em berev dimahîkî çin me divêtin ez ji cenabê te bizanim gelek cihara tête gotin ku dahatê her dam û dezgehek yan jî bijim parêzgehê ne diyar yan ne şefafiyetek heye. Gelek cihara hindek proje êne encamdan dahatê wê li berê xwe yanî diyar nîne bo hewlatiyan çend dahat yan jî ew dahatekî dê behs dikin ku însan yanî meselen mirov tesewir nakit ku ev dahate lê hatiye mezaxtin çawa ev hemî pare bo vî çend projê hatiye mezaxtin tu çend tê karkî li ser hindê ku şefafiyet dahatê wê de hebit yan jî ev tişte bên diyar kirin bo hewlatiyên parêzgeha Dokî ji ber ku mafê wan e ew jî bizanin çend bo parêzgehê têt û ev pare û ev dahatê bo têt bo kî veçit bo kî tê teserif kirin. Belê. Tab'an yek li mesaîlê muhîm yê vê carê yê civata parêzgehê lazim e em şefafiyeteka baş û rûn û aşkira bo xelkê xwe diyar kein. Em diyar kein ka dahatê me çend e û em diyar kein ka meşarî'êt me çend e û tekalîfêt we çend in. Rastî ev mesele meseleka ne ya ya wekî dibêjin ya serşarî ye ku bête gotin û em kiryarê pê nekein. Em dê çawa textiya yan ku seyterê ser vê meselê kein? Lazim e xelkê me xelkekî cerî bîtin, vê meselê bigeyînte dadgeha, dadgeh dewrê xwe bînît vê meselê, dawakarî giştî rabîtin, mifatiha filan daîrê biketin ya rabiye vî meşrûî û û sehketê ka ka çend pare ser vî meşrûî hatiye serefkirin û çi hatiye kirin. Eger tekalîfê tu li gel wê meşrûê dirist bin û û yekgirtî bin, Eva me çi îşkal nabin. Eger ne bila dewrê xwe bibînin. Belê gelek cure me me bihîst yanî hindek hevalên me li wan wan cîhata kar kirine ku tekîdî li hindê kirine eve li dîv gotina wan yanî min belgenamek li ser îne belê li dîv gotina wan mesdera gotine pareyek hatiye terxankirin bo parkekê ew pare hemî li wî parkê nehate mezaxtin nîva wî pareyî hindek kesan bi xwe rakirine û nîve pareyê li parkê hate mezaxtin. Heta ew parke jî biçîk kî dibêjin derketiye. Ez navê wî jî nabêjim ji ber ku da ev dî nekevte ser. Belê ev e lîv gotina hindek kesan ku di wê projeyê de ew jî beşdar bîn kar kirine lê wekî hevalekî wisa bo me behs kiriye ku nîva pareyê hat hîn dê çend rêgirî li vî karî kin yanî hîn eger hat û we ev tişte aşkira kir dest we de aşkira bî an we hîn pê hesan ku Layînek an cihetek an jî bijin şarawaniyeka qezakê we dikitin. Hîn dê çi kin wî demî? Belê tab'an ev ev tiştê henê ku em bêjin na hête kirin îhtîmale di hête kirin. Bes ka dê çawa em şên karîgeriyê li ser vê meselê keyn û vê gendeliyê nehêlîn. Ev e dê mînîtin ser wê çendê ku ev mesele bigete me ka ka heta çendê neşefafiyet û û gendelî di vî vî meşrûî de yan di vê vê. Parkê de wekî te got hatiye kirin yan her tiştekî dî hatiye kirin. Vêre de lazim e ev mesele bigete me. Ma ez vê gavê wek nwênerê xelkê xwe û li civata parêzgehê ez dê çawa agadar bim ser wan hemî arîşên xelkê xelkê min hey. Lazim e ev mesele bigete me. Vêca çi bi rêka xelkê me bît, çi bi rêka dawakarî giştî bît wekî min gotiye te mehkeme û dadgeh dewrê xwe bibînin. Vêre de debît em kesanê cerî bîn, kesanê xudan şiyan bîn, dîr mesaîlê hemî mesaîlê dî berjewendiya ya ya giştî pêxîne ser, em dengî li ser bideyn. Çunkî vê gavê eger me me reîs dewayîrek hebîtin li cihekî ev çinde hat bîte kirin bi rexê wî ve, eger em wek meclis mihafiza em dengê xwe sulsa sulsa meclis mihafiza dengê xwe li ser vî vê vê reîs daîreyê bidetin, Ev reîs daîre namînît reîs daîre. Belê, ev karê jî tête bin bin kirin. Civata parêzgeha Duhokê vî dewrî bibînît. Belê, hêviya serkeftinê bo he dixwazim. Îşallah jî we bibînin li parêzgeha Duhokê hîn niwênerê gel û miletê xwe ne wekî dibêjin û bi taybetî jî yên devera xwe û hîn ser van xala jî bisekinin. Li vêrê tenê maye spasiya amadebûna hewe bikim û hêviya serkeftinê we dixwazim. Belê. Bîner Tije Xoştivî zor spas bû her du mêvanê me yên berêz Mehdî Salih Yûsif Koçer jimare 32 berbijêrê lîsta 77 Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê bû parêzgeha Duhokê û herwiha parêzer Cotiya Tariq Zêbarî berbijêrê lîsta 77 ya lîsta Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê bû parêzgeha Duhokê ku jimara wî 26 e. Li vêrê tenê min maye bêjim bi xatira hewe û hemîşe şad û bextewer bin. Guhdarên Radyoya Dengê Behdînan û bînerên hêjayên kanalê Badînan Sat û gelek spas jî bo pêşengeha Kişmîr.